هجمارك ji werzişvan û xortên Kurdistana Sûriyê gojiber rewşa xirab û cenga golwelatê wan dibe penaberî welatê Nimsa bibûn tîmek futbolê ango tîmek topa piyan bi navê tîma pêşmerge da mezrandin. Tîma pêşmerge ji du beşan pêk tê. Beşê mezinan û beşê zarokan. û wê di werzê bê de yê xula topa piyan ya welatê Nimsa de beşdar bin. Niha tîma pêşmerge xudan stadeke taybetin bixwe û li wê stadê hemû rahênanên xwe dikin. Her wiha ew xudan kadirekî got xudan tecrîbe ne û çavê wan li bidestxistina pileyên başin dixula futbola welatê Nimsa de. Yarîzanên tîma pêşmerge ji seranserî Kurdistana Sûriyê ne. Yarîzan Emîn Seዕdûn got bi xwe jî ji bajarê Heseka Kurdistana Sûriyeyê dibêje. Ez li Nimsa tevlî tîma pêşmerge bûm û diyariya îro de min golek tomar kir û em bi 5 golan bi ser ketin. Ez dê di tîma pêşmerge de berdewam bim. Em hatin Nimsa ferîqa pêşmerga lîst. Îro barak me hebû me 5 golanî. Me golek çêkir û me golek sena elhamdülillah labê me gelekî baş lîstin. İnşallah me bikem. Yarîzanek ji Kobanê jî wisa dibêje. Got dixwaze di tîma pêşmerge de bibe yarîzanekî naskirî. Ji Kobanê me ez hatime nadê pêşmergan li Nimsa dixwazim bila bim buhara. Yarîzan Samir got ji bajarê Qamişloyê dibêje got ew tevlî tîma pêşmerge li Nimsa bûye ji bo navê Kurdan li wî welatî bilind bike. Navê Mihemed e û ez ji Qamişlo me û ez ketime nadiya pêşmerge de. Yarîzan Ayaz got temenê wî bi tenê 8 salin dibêje got ew bihêvîne got pêşerojeke baş bi dest bixin û dibêje ez dixwazim bibim Mesî. Navê Samir umrê min 15 sal e. Ji Qamişlo me neh ketim ferîqa pêşmerge dixwazim bibim lebek dixwazim navê Kurmanca hilde. Tevlî rewşa xirab a Kurdistana Sûriyê lêhêviya xortên Kurd li penaberiyê bi welatekî serfiraz û pêşketî herdem geş dibe û berdewam nûçeyên serkeftinên wan li welatên penaberiyê tên bihîstin.